هەرێمە غابێ راستی بارانێکی خورد بوو سەدەما ژناوچوونە ئاخێ و ڕابوونە لە هیە لە چیایە ڕۆژاوە لە هیە ڕابوو و ئاستا ئاوێ دقەنالێن ئاودانێ دەبلند بوو ji şeva borî ve me bersivdavan rewşan û me amûrên giran arasteyî vekirina rêyan û paqijkirina kanalên avê kirin. Weke berdewamiya van karan, îro em ji bo şopandina karê amûran geştekê dikin û her wiha amûran arasteyî wan cihên ku me nedizanî dibin avê dimane dikin. Niha bi îzna Xwedê em ê geştexweya li gundê Selmaniyê bidomînin ku amûr lêne ji bo paqijkirina rê û vekirina kanalên avê, her wiha li gundê Mişêk û li gundê Qerqûrê. بعد تساقط كميات كبيرة من پشتی ku du bi şev baraneke zêve bariya û hinek erd û berhemên çandîniyê dibin avê deman, الهيئة العامة لإدارة وتطوير الغاب desteya giştî ya rêveberî û pêşxistina gabê dest bi vekirina rêyên avê kir ber bi çemê asî ve. Bo ku ji ava zêde xilas bibin û rê li ber neqabûna ax û berhemên çandîniyê bigirin. المحاصيل الزراعية.